Îro bîner nêja mêvanekî qedirbilind û giranbuha ku ji zû ve li derveyî welat dimîne bû mêvanê Ronahî TV hat li navendê geriya û bi rastî jî gelek hestên xwe yên ku dixwest bîne ziman li vê derê gotin. Di dema serdana nivîskarê Kurd Helîm Yûsif a ji Ronahî TV re ji bo me behsa xwedîderketina li Rojavayê Kurdistanê kir. Ewî bang li hemû nivîskar, hunermend û tevahiya rewşenbîran û hemû beşê civakê kir ku dev ji partîtî û qalibên siyasî berdin û vê gavê di vê pêvajoya hestiyar de xwedî li Rojava derkevin. Sala du hezarî ez ji welat derketim. Ji du hezarî heta 2015 ez yanî nikarîbûm bihatama vê derê. 2015 carekê hatim. Cara duyem 2018 bû. Ev jî cara sêyem e ku ez têm Rojavayê Kurdistanê piştî derketina ji welêt. Lê cara yekem e piştî ketina rejîma Esed ku ez hatime vê derê. Ez îro kêfxweş im ku ez li Ronahî TV me, li vê derê min xwest ez stûdyoya nû, yanî ji bo min nû ye. Cara din 2018 ez hatim stûdyo li ciyekî din bû û stûdyo biçûçiktir bû. Ji ber wê jî îro ez hatim vê stûdyoya nû ez ji nêzîkayî dibînim. Hestin pir xweş in, ez pir kêfxweş im. Li Rojavayê Kurdistanê li hember ezmûneke gelekî zehmet e. Di baweriya min de ezmûnek girêdayî hebûn û nebûnê ye. Yanî heger şerê li deverê din got dibin şerê qonaxekê ye, wê bi ser kevin ya wê têk biçin. Lê ji bo Rojavayê Kurdistanê îro ez bawer dikim şerekî wicûdî ye. Yanî şerê hebûn û nebûnê ye. Ji ber wê îro ji heger nivîskar bin, hunermend bin, rewşenbîr bin yan jî hetanî kesên ji rêzê bin, hemû beşên civakê li Rojava îro ji wan tê xwestin ku îdeolojiyê xwe li pey xwe bihêlin, partiyê xwe li pey xwe bihêlin, bîr û baweriyê xwe yê siyasî li pey xwe bihêlin, li hebûna xwe xwedî derkevin. Îro Rojava di qonaxeke hebûn û nebûnê de ye. Ji ber wê jî ev tiştê ku me gotin hemû divê li aliyekî bên danîn û her yek ji hêla xwe ve li hundir jî û li derveyî yanî Rojavayê Kurdistanê jî yan jî li derveyî Sûriyê tiştê ku tê xwestin ew e ku bi hemû awayî karibin ev destkeftiyên ku Rojava heye biparêzin.